Jineke ciwan bi navê Yasmîn Ebbas piştî çar salan ji xwendina beşa wêjeya Kurdî di Zanîngeha Rojava de pirtûkekê dinivîse. Pirtûka wê jî di derbarê helbestvanên Kurd de yê bi taybetî bi navê Mela Ehmedê Palo de ye. Di vê pirtûkê de ew behsa netewperweriya Mela Ehmedê Palo di helbestên wî de dike. Vê yekê jî weke projeya xwe ya derçûnê pêşkêşî zanîngehê dike. Di vê raporê de agahiyan bêtir. Netewperwerî di helbestên Mele Ehmedê Palo de. Ev berhema derçûnê ya xwendekara beşa wêje ya Yesmîn Ebas e. Yesmîn ji gundê Dugirê yê navçeya Tirbespiyê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Piştî ku çar salan beşa wêjeyê li Zanîngeha Rojava dixwîne, vê teza xwe weke encam dinivîse. Ev ne tenê xeyalên wê yên çar salan bû, lê belê hestên nivîsandinê bi ramanên wê yên zaroktiyê re mezin bûn. Dema ku ez biçûçik bûm, min helbest mêla min li ser helbestê hebû, hêdî min helbest dinivîsandin. Lê piştî em mezin bûn, ew derfeta mezin li pêşiya me derket, qet xewn û xeyal bû bi rastî. Me nizanî Zanîngeha Rojava me bixwînin, em ê Kurdî bixwînin. Min wêjeya Kurdî hilbijart. Pirtûka min teza min a derçûnê bû. Derbarê helbestvan nivîskarekî qedirbilind û giranbuha di beşê di warê wêjeya Kurdî de Mala Ehmedê Palo. Behsa yekîtiya Kurdan dike, netewperweriya Kurdan dike, bêhtir wêjeya Kurdî jî kî hem zimanê Kurdî. Bang li miletê Kurd dike bibin yek û ji zimanê xwe yê Kurdî jî kê hez bikin û bixwînin. Mele Ehmedê Palo helbestvanekî Kurd e. Bi taybetî di warê klasîkên Kurdî de helbestên xwe nivîsiye. Çar berhemên wî yên bi nirx di wêjeya Kurdî de hene û bûne çavkanî. Yesmîn a ku bi temenê xwe 22 salî ye, piştî ku wî nas dike û berhemên wî dixwîne, projeya xwe ya derçûnê derbarê netewperweriya Mele Ehmedê Palo de dinivîse. Xwe çar berhemê wî gunha li ber destê me jî kê hene, yek jê dewr û gera Kurdistanê, xebat û şiyarî, civîna nemiran û rêzimanê kurdî ku ev her çar berhemê gelekî giran in ji bo beşê wêjeya kurdî bi rastî pir balkêş e û hem di warê netewperweriya kurdî de jî pir heye û awayekî klasîk nivîsandî. Yek ji rewşenbîrên ku di vê berhemê de destek da Yesmînê, Ebûd Mexso ye. Ew pêşketina wê weke serbilindahiya herî mezin û xwedî derketina li wêje û helbestvanên Kurd dibîne. Mela Ehmedê Palo ew bû ê ku helbestê wî temamî bi ser pêlewazan hatibûn avakirin. Yanî her kes nikare li ser wî na helbestê wî şîrove bike, welatparêziya wî na şîrove bike û li ser wî na biaxive. Dema ku mamoste yeka ciwan, keçeke ciwan û bi vî temenî û projeyek bi vî rengî û berhemek ava kiriye, ev cê şehnaziyê, cê serbilindayê. Berî sê mehan dewreyeke din a beşa wêje li Zanîngeha Rojava derçû. Yesmîn Ebas jî yek ji wan xwendekaran e ku di encama wê derçûnê de û bi vê pirtûka xwe helbestvan Mele Ehmedê Palo bi nifşî nû dide naskirin.